جسر قتلعام 6 و 8 جوتمهره 6 سال درباس بو. بو yerên ku wê rojê qewmîn hêjî weka îro taze ye. Diya Yasîn Birû ew qetleama tew jî bîr nekiriye û dibêje ku kesên ku ji vê qetleamê re bêdeng manin jî bila bên mehkeme kirin. قتلعاما 6 و 8 جوتمه کو وک لکهک رش و قرش د تاریخ و دیروکê de hatî qeyd kirin. Digel 6 sala derbas bûyê hêj di rojevê de ye. Di hefteya çûyîn ji teref sersavcîtiya Komaraya Ankarayê ve di çerçoveya bûyerên 6 û 8 jotmeyê de operasyonên nû hatibû destpêkirin. Li hev bajêran 8 û 2 kes hatibû binçavkirin. Di navê rêveberiyên HDP'yê hebûn 17 kes hatin girtin. Dayika Yasîn Birû Hatice Xanim bi münasebeta salvegera 6 Emîna qetleamê de axivî û got. Digel 6 sal derbas bûye. Kesên tên girtin hêj jana wan danexistiye. Hatice Xanimê wiha got. Ji ber tiştê ku li ba wan nema hinekê em rehetin, lê dîsa jî nebese. Em dixwazin Selahattin Demirtaş fîgen yüksek da bê mahkeme kirin. Em dixwazin ew jî bê ceza kirin. O gün o olaylara Hatice Birû dest nîşan kirdi bê kesên li ber vê qetleama 6 û 8 jotmeyê bêdeng manin û dengê xwe nekirinin jî bê mahkeme kirin û wiha li axaftina xwe zêde kir. Ez vê yekê her tim dibêjim. Qatilên Yasîn ne tenê hatinin girtin. Di şeva qetleamê de pîrekekê telefonê polîs dikir, gaziyê polîsan dikir. Da ku bên wan xelas bikin. Lê polîs wexta telefon vekir, weka henekê xwe bi pîrekê dikir. Gelek caran serhev mîro dibêjî qey bi rastiya adres û navnîşan ji pîrekê dipirsî. Daxwaza min ew e ku bila ew polîsan jî bên mahkeme kirin. Bila müdürê emniyetê û waliyê wê demê jî bê mahkeme kirin. Heta ev yeka pêk nê ez rehet nakim. Lewra wan di wê wextê de müdaxeleya wê bi yerê bikirana wê ev wehşeta pêk nehatana. Dayika Yasîn Birû îfade kir. Digel ew qesa ji ser qetleamê re derbas bûyî vê wehşetê ji bîr nake û wiha dawî li axaftina xwanî. 6 sal berê îroj agir ket nav mala Hesen û Hüseyin. Herkes dibe ku bi rehetî razên lê em nikarin razên. Lewra em vê qetleamê ji bîr nakin. Jana me hêj weka roja ewil taze ye. Min 16 sal da lavê xwe û mezin kir. Ew jî canek bû. Em naxwazin Yasîn û hevalên wî bê ji bîr kirin. Evine ateş düştü, Hüseyin'in evine ateş düştü.